Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleme kararı aldı. Bu kararın milletimize, memleketimize Bismillahirrahmanirrahim. Dibin sistema layıklığı ve demokrasiye de komünizmi ve sosyalizmiye de hizmet ji İslam'e re nayekirin. Av 100 sala partiye veka wa qaşo sozda goya ibnavi İslami jve meclisat tağuta vala nebuna xlas nebuna ka ji İslam'e re çi hizmet hata kirin. Goya hûn divê em İslamî ne. İslam musade nake go bi tağuta re اتفاق وری کرن و به عالمیت بیش طاغوتا دور بکن اون بخوامون خود کنه طاغوت اون به طاغوت آره اون اتفاقیت کن به چاوا یا وخاباندنا اون بیامه به وینا که اسلامی را خدمت کن اب خاباندنا به اب چلو خاباندنا عینی ولو هدف جیا کردا جی گود بیازه دبنه وی سیستمی دا ji Kurdîtiyê re ji mafê Kurda re xizmetê bikim ew jî xapandin e. Eger hûn bêwala bi a me ji İslamê re wê xizmet werê kirin, ê naxwe bi a HDP jî wê ji Kurda re xizmet werê kirin. Ya we her du jî xapandin e. Hûn bi rengê İslamê, bi navê İslamê hûn millet dixapênin. Ev 20 sala ew Erdogan di îxtîdarê de ye. Serê xwe, tena serê xwe di îxtîdarê de ye. Kaj İslamê re çi kiriye? Beriya wî Refah Partîsî. Ev 100 sala hebûne. Diyanet heye. İlahiyat hene. Ev qeterîqetê got bi dewletê ve girêdayîne hene. Malayê diyanetê hene. Kaj İslamê re çi xizmet hate kirin? Ya dewleteke layık, demokrat. Wê çawa musade bike ji partiyeke İslamî got bê were ji İslamê re xizmetê bike. Ji diyaneteke goya İslamî bê were ji İslamê re xizmetê bike. Xapandina bi hîleyê ya xwe nexapênin. Millet nexapênin. Mesela gwazbeyat bêjim keyfa va Kurdê me HDP PKK tê. Bila keyfa we nebe hûn jî aynî weke wan in. Bê çilo ev bi navê İslamê millet dixapênin, xwe dixapênin. Hûn jî bi navê Kurd û Kurdîtî û Kurdistanîtî hûn millet dixapênin. Dewleta ku hûn dibe neyarê me ya heqê Kurda ji xesib kiriye hûn dibe dibin siha wê de dibin sîstema wê de em ê mafê Kurda bi destê xin. Ev 40 sala ka we çi mafê Kurda bi dest xistiye? Ev 100 sala Partiyê İslamî ji İslamê re xizmet nekirine hûn jî ev 45 salê wê ye we jî ji Kurdîtiyê re we xizmet nekiriye. Hûn ya we her du jî xapandin in. Hûn teb tağûtin weke hevin. Wê ji xwe re zanibin. Allahu